û silav. Berf û lîlav, gul û xinav bi dil û bi çav. Temaşevanên Rojava TV yên li ber ekrana Rojava TV li me temaşe dikin, hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Em bi hêvî ne hûn xelek bi xelek li me temaşe kin, jiyana bav û kala çanda xwe nas bikin. Teşiya dengbêjiyê dest bi xeleka dike ji bo dengbêjî were nukirin û were naskirin. Di dengbêjiyê de dîrok tê naskirin, her tişt tê xuyakirin. Erdnîgarî, taxim û sînor, gerdif û gerdiş, edet û teqalîd, evîna bav û kala, evîna bi rastî, qehremanên me, dost û dijmin, wêje, huner, dengbêjî, helbest hemû di dengbêjiyê de tê naskirin. Ji ber wê jî me xwest em bernameyeka bi taybet çêkin bi navê Teşiya Dengbêjiyê ji nifşê nu re her tiştekî nu bikin û zelal bikin. Îro em dest bi xeleka 26an dikin. Destana Êmûşa Hemû. Êmûşa Hemê destanek kurdî ye, destanek balkêş e û îro em ji we re diyarî dikin û pêşkêş dikin. Mîvanên min bi min re amade ne, hîro bi taybet mîvanên min ciwan in. Her car bi temen in, kal in, pîr in, mêr in, jin in lê hema va xeleka bi taybet hemû ciwan in. Em dixwazin hemû kurd, hemû kes li me temaşe kin û li me guhdar kin, çanda xwe nas bikin, jiyana bav û kala nas bikin, morala me jî bilind bikin, em jî xwedî li çanda xwe derkevin, biparêzin û nibikin. Ji ber wê jî îro me ciwan dawet kirin ji bo evîna bi rastî nas bikin, evîna bav û kala. Evîna heya dawiyê xwe didan ber wa evînê, ji ber evînê nedirevîn, xwe cangorî dikirin û li dawiyê jî evîndarê di me yê Kurda gelek negihiştin bext û mirazê xwe. Aniha jî em dest bi xeleka 26an dikin Êmûşa Hemê. Em ê nas bikin Êmûşa Hemê kî ye, ji kê hez dikir, kê jê hez dikir û li dawiyê jî negihiştin bext û mirazê xwe, sedem çi bû? Li derdora Semsûrê gundê Qenterê. Gundê Qenterê gundek ji gundê Semsûrê ye. Piştî bendava Ferêt hat avakirin, gundê Qenterê di bin avê de ma. Lê hema çêroka Êmûşa Hemê di dilê her kurdekî de ma û di dilê her ciwanekî de ma wê bimînê heya çerxa felekê şêne. Di gundê Qenterê de axak hebû Hemê Ayûb. Hem axakî bi nav û deng bû. Lê hemû êl û eşîran ji wî re hesab dikirin û gotinê wî nedibû didi. Li li wê deverê de nav dengekî xwe hebû û bilind bû. Lê ji xwe re peyakê xwe hanîbû, navê wî Bekir bû. Bekir jî xortekî êzdî bû. Bekir li ser mala wî disekinî, mala wî rêva dibir, dem û dewran digerand. Karê wî hemû dimeşand û serî xwe bi Bekir hildayî bû û baweriyê xwe bi Bekir gelek hebû. Lê keşkek Hemê Ayûp hebû, navê wê jî Êmû bû. Êmû keşkek ji keçid wa gundî ye. serbilind e û jêhatî ye, jîr e. Serfêraza gundê Qenterê ye. Êma hemû serfêraza gundê Qenterê. Hew Bekir ve ji dûriva bi nirînê xwînê wan hev dikişînê ji hev hez dikin. Hezkirinek di navberê wan de pêda dibe ji Xwedê de xwînê wan dikele ser hev bi dil û bi can xwe didin ber wa hezkirinê. Lê hema Bekir wek serdarekî ye di wa malbetê de karî xwe pêk tîne. Lê li xwe êmû dinirê êmûşa hemê keça êxe ye bi nav û deng e. Lê ez jî li ba wan wek karmendekî min karekî xwe dikim, karê wan dimeşînim. Lê ez nikanim wê bixwazim ji xwe re bînim bi kebanî û bermalî kim. Hezkirinê wan di hindir dilê wan de dimîne. Piştî demekê şûn ve Hemê Ayûp bavê êma hemû bi wan dihese, li wan hay dibe, tiştek di navberê wan de çêbûye, hezkirinek di navberê wan de heye. Lê hema pir caran jî ji dûri de wan dipê. Dixwaze bi çavê xwe bibînê çi di navberê wan de çêbûye. Piştî demekê şûn de tekez dike, îspat dike, êma hemû û bi Bekir ve ji hev hez dikin. Bekir diwesîne, dibê kurê min karê te li va malê li va welatî nîne. Bekir ji gund bi der dixe, ji gundê Qenterê, yanî wek wî diqewtîne, dibê here karekî xwe bibîne, karê te li ba min nema, nanê te li ba min nema. Bekir bi îstîxarî, bi dilekî şikestî, bi dilekî sar ji gundê Qenterê bi der dikeve, lê hema dil û rihê xwe jî li ba Êmûşa hemû dimîne. Lê Êmûşî li pê Bekir dihele dişewite, naxwaze Bekir jê bi dûr keve, ji Bekir hez dike, ji bo Bekir kanê xwe cangorî bike. Diwere piştî demekê şûn de kurê axakî tê Êmûşa hemû dixwaze. Bavê wê yekser razî dibe û soza Êmûşa hemû dide wan. Piştî sozê dide wan lê xeber digê Bekir Êmûşa hemû bi dergistî bû û soza wê dane kurê axakî û piştî demekê def û dewata xwe ye û dîlanê bigere wê Êmûşê bidin wa xurtî û tu li derva dimîne. Lê Bekir di xwe de hiltê û datê radibe bane li erdê dikeve tu çarê nabîne. Pir di dûr Êmû re digere dixwaze bi destê Êmû bigire û birevîne lê hema wa yekê jî lê xwe nabînin. Li dawiyê rojê êkê dewatê wan bikin, dewatkê bibe def û zirne lê dikeve tê dengê timbilbaza herthertê dêle Eliya, Lîliyê Esmer û Zeriya êkê Êmûşa hemû ji gundê Qenterê bi derxînin bibin. Lê Bekir di wa agirî de, di wa firtenê de xwe digîne êma hemû. Bi hevdi re soz û biryar dikin, tişt li pêş wan nema, bi destê êmê digire û êkê êmê birevîne. Lê hemû xêrnexwaz jî pir in e. Xeberê didin axê, didin hemê Ayub. Vê re dibêjin Bekir hatî êmê direvîne. Bi pêş û pa wan dikevin li vir li wir Bekir û êmê va nikarin xwe ji dest wan xilas kin. Wan her duya digirin, êmê di ci de dikujin û Bekir jî birîndar dikeve, bi wa birînê li ber xwe dide, piştî demekê ew jî diyarê xwe dide axa gorna kêla kevirî. Berê xwe dide diyarê rehmetê. Bekir dimire û êm jî dimire nagînin bext û mirazê xwe. Lê hemû evîndarên me Kurda rewşa wan ev e. Ji hev hez dikin ji dil de, ji hev hez dikin heya dawiyê li ser soza xwe dimînin, biryarekê didin hev. Li dawiyê jî gor urf û edet û gor demê tê de nehêlin bi bext û mirazê xwe gînin, sedemin çêdibin dikevin navberê wan, hemû evîndarên mey Kurda li şûn dimînin, nagînin bext û mirazê xwe. Êmûşa hemû û Bekir ve çûn diyarê rehmetê, ew jî wek wa dildarên mey Kurda negiştin bext û mirazê xwe. Em ê ji vir û ha de jî bi stranê dest pê bikin. Ez nizanim navî te Eyşe Ez nizanim navî te Ewêşe Têrê nabê navî te ême navî te ême Ji derdî te re ketime ber candanê Di ser min re derê xuya zikranê Min hêzek da xwe sê roj sê şevin ji nav cûnê vîna bi derketim. Min xwe li nav û dengî te girtî ez î ber te têm lê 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 lê. Eger ez hatim tê li xatirî min e kevê. Ramûsan kê ji çiqimê bi gewriyê bi min dê bila ji min re bida û derman bê tema ez jî qûlê xwedê min lê lê Gu dê were dê were dê were dê were dê were lawiko dê were dê were dê were dê were dê were. Li pûzê yayla û zozana ji te re gurzik nêrgizim li navçê me Ji te re xezala çûlê me Ji te re urdeka gula avê me Dê were dê were ez bi qurban dê were Dê were dê were dê were dê were. Dê were lê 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 dê were lê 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 Te li hember min li hember ez bi heyran bim texlê çavê reş û belek dûmê teyk topî gulûver lê lê esmer. Seba xatirê te bîm cûtarî mi cût ajût li deşta bê tarliya. Bi ser min de bî gumgumê pêşiya hevcar bi min re şikiya gamir li ber gamir li ber. Manî meîna kihêlî eni beşik. Mi sekinan li ber kevrê siwariyê siwar bûm li ser. Ji gundê me hatim der. Mi berê xwe da gundê Qenterê cem kinik êmûşa hemû serfêroza gundê Qenterê. Mi got lê êmo ji te tê nalîn û ji min tê keser. Çûndinê tikê herê mirinê ez kê bimrim. Lê êmo çûndinê tikê herê mirinê ez kê bimrim. Dewere ram û son kê bi ser min de berde ti nebî qîza pêximber lê lê dê were lê lê dê were lê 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 lê. Dê were lê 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 dê were lê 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 Ez ê tembûrekê ji dorî gûzê bi donze perda pêda kim. Ev ez ê qefesê kewê gûzel ziwê bilbil û şolî ro bi xwe re rakim. Ez ê werim li hember mala bavê te bisekinim piştê xwe bidî wêr dim. Ez ê li dorê tembûrê di kurtikê dilî xwe kim bi destê çepê gupiko bodim bi destê rastê têla li saz kim. Bi şîngirtiyê dorî tembûrê ro bi dengê kewî guze ro bi qebqebê kewî guze ro bi dengê şalîr û bilbilo ro bi ozano sibê ro bi dengê mile ro bi kêlînê dewkeyo ro ez ê te ji hemêzo tûlo diyo te rakim de were lê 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 de were lê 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 de were lê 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 lê. De were lê lê De were lê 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 De were ez î ne sax im ez î nexweş im were ser min. De were ez î ne sax im nexweş im were ser min. Ketime dûşekê mirinê. Lingê min jêr va sor in, destê min jûr va germ in. To ketî navê min toyê mirinê. Qizir me di ser min re derê. Tu bi Xwedê dikê ji Xwedê dihebînê. Bi guçilê min têlê urxanê bigir nermi nermi hêdî hêdî xwe bavê ber min. Belkî ji feybîna te re Belkî ji feybîna te re Erzaîlê mêrê kulê qasidê quce felekê herê ji ser min. De were lê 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 De were lê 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 Kulê cefayê lê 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 De were lê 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 lê. Spas Em gihiştin dawiya xelekê û ez spasiyê hunermend Bilûrvan Kewa Kalê dikim. Xelek bi xelek li kêlek û bûgirê min e. Bi min re dibe arîkar ji bo teşiya dengbêjiyê şên bibe û geş bibe, ji bo gelê me dilxweş bibe û ev nifşî nû jî para xwe jê hilînê, di şopa me kevin, çanda xwe ji bîr nekin, xwedî li çanda xwe derkevin. Em bi we re ne heya xelekê tê. Thank you.